بناوی دەستگەهی شەهیدێ لەشکری ڕۆژ ئەمرابوونە 26 هەیڤە دەهادا گۆ هەشت شەهیدێ ما ژیانە خۆش دەستدانا di şerê Hejdê de ew şerê hovana got hate ser miletê Kurd de û hate ser Kurd û Kurdistanê de va pêşmergên qehreman got îro di şerê Ên Ewêz de got jiyana xwe ji dest dane nehiştin got ew dijminê hovana bikevne erda Kurdistanê de û ev roj jî me serdana va malbata kiriye em kêfxweşiyê di nava malbata got ev roja 26 heyva daha em serdana malbatê wanakê bikin kêfxweşîkê bidine wanakê û di sê şehîdê me jî di şerê Daişê de ew jî di nav wanakê de bûn divê roja 26 heyva daha debûn me serdana va malbata jî kiriye û me kêfxweşî daye wanakê bi taybet em kêfxweşiyê dina Cenabê Serok Barzanî got ev riya pîroz daye pêşiya me got em nehêlin ti dijmin bikevne axa Kurdistanê de û li ser kerameta Kurda biêşînê ew karibê erda Kurda ji wa bistêne û pêşmergê qehreman îro dîsa amade ne got muqabilî kîja dijminî bisekinin ji bo wî got nekevin axa Kurdistanê de û em kêfxweşiyê ji pêşmerga re dişînin em zanin got dilê wa pêşmerga jî îro dilşikestiye ji ber got çend hevalê wanakê qehreman ji nav wanakê çûne di şerê Hejdê de û di şerê Daeş de û em kêfxweşiyê ji Cenabê Serok Nîşîrvan re jî em dişînin em kêfxweşiyê di newînakê jî û em dibêjin em bi bûa re ne û em bi Rêza Barzanî re ne û bijî Kurd û bijî Kurdistan.